Belê Doktor Xalid yanî di îtîfaqîk heye di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê ya demkî de li gorî wê rêkeftinê yanî di aliyê qanûnî de tilê bigere em bêjin karmendê Rêveberiya Xweser ê gund dadgehê de kesên qadî kesên em bêjin parêzer gereke ew sîstem çawa be li gorî entegrasyona rast li gorî îtîfaqiya di navbera her du aliyan de. Yanî ji xwe ew ê hey zagon yek zagon bin ji seranserî Sûrî bi giştî. Yanî ti carî ew ê yanî zagonê cuda tune bin. Lê ew zagonê ku bi êşar ku bi serê xelkê dihatin ew ê wanan neyên qebûlkirin. Ya duyemîn jî rola xelkê deverê, rola Kurda di mijara edaletê de wê çi be? Ev heya dibê yanî bi awayekî geftugoyan derbas bibe. Ne wekî ku yanî ew şanda Şamê hat û got ku dixwest li gorî xwe pêvana birêve bibe û li gorî bejn û bala hikûmetê hinek pêvana deyne, ji xwe ew nehat qebûlkirin. Anha yanî riya rast ew e ku hemû karmendên edaletê ku werin qebûlkirin, ew ew kesên ku ev e 14 sal yanî bi êş û azaran jiyan dikirin û di nav êş û azaran de kar dikirin û di nav êş û azaran de xwe derbas kirin heya gihanin vê astê yanî ew e ew ê qet nerm li malê rûnenî wekî hikûmeta Şamê dibêje yanî ew dibêjin yanî dibê ku hemû aliyên edaletê zagonî mehkeme dadwerî ku destê me de be yanî ji xwe Yanî mijar ew e hişmendî ye. Mijar di hişmendiyê de ye. Yanî îro em bibêjin nêzî 170 heya 180 dadwerê Kurd hene di deverê de. Yanî gelo ew ê ve bi çi awayî tu dibêjî, bi çi wijdanî tu dibêjî bera herin li malê xwe rûnên û em ê birêve bibin. Hûn kî ne? Yanî em vê bibêjin. We kesin anîne ku hûn li dijî rejîma Be'sê bûn, ew kesana yanî rêvebirê Be'sê bûn. Rêvebirê Partiya Baas bûn ku ew yanî hemû mijarên unsirî ku di devera Hesekê de peyda bû ji ber destê wan kesana bû. Yanî yanî ji binê wilo jî hemû zagonên taybet yanî birêz Aras em vê bibêjin heya anha Kurd êşê ji ji wê zagona gok derketibû ew mersûma gok derketibû ya bi navê 49 ji ber serê wan dadweran û ew kesê ku di mijarên edaletê de û ê qanûnê di kar dikirin di dema rejîma Be'sê de heya anha bi dehê sala derbas bûyî Kurd êşê jê jê dikişînin. Heya anha yanî ew dadwer bû ku nehişt nasname gi bigihêje Kurda yanî anha dubare neh mesele çareser dibe piştî bi dehê sala derbas bû ewqa insana êş û azar kişandin. Yanî Mesele îro birêz Aras di hişmendiyê de ye. Hişmendiya ku peyda dibe. Bi çendî ev hişmendî demokrasiyê qebûl dike û cudabûnê qebûl dike.